Zanê însanetiya wî heyî. Însanetî serê hemû tiştî ye. Dîn li cê xwe be serê hemû tiştî însanetî ye. Îro roj bo xatira vê însanetiyê di sebeqeke me qewlî de dête gotin. Dê bêjit ji gotinêt ewliya wê bêjne xas û nebiya navê Xwedê il erda heqî ye. Heqî qanûn e. Heqî edalet e. Îro bo çi me qesta Ewropa kir? Em çoyne Ewropa hindeke ve 40 sal e û heftî sal e çoyne Ewropa. Çend ku qanûnek bê ferq û bê cida bûn, ne got tu yî sor î, ne got tu yî zer î, ne got dînê te çi ye, ne got baweriya te çi ye. Îro roj em hîvîdar în. Li van welatê di Rojhilata Navîn de hemû kaşir. Qanûn serê hemû tiştî ye. Mirov rêzê bo qanûnê danêt û ew qanûn ferqa çû mileta nebit, ferqa çû dîna nebit, ferqa çû bahwiriya nebit. Baxçey taze ye wextê gulêt renga tê da bin. Çû baxçe bi guleke tinê taze nabin. Hemû milet tê de hebin. Hemû bahwirî tê de hebin. Ez careke dî bo xatira vê cejna serê Nîsanê, cejna Çarşembûyê, ez vê cejnê li we hemû ka pîrozî dikim. Hîvîdar im ji Xwedê em hemû daymen bi biratî, bi dostanî, bi însanetî, bi hevalî em destê xwe têk danîn û daymen em piştevanê însanetiyê bîn. Însanetî serê hemû tiştî ye. Em dê niho gorî bîr û bawiyên me yê Êzidiya me beytê dînî wê teyn, dê du sebeqît qewlî ji beytekê şik em bêjîn û mala we hemû ka ava we qesta vê derê kir, we cejna me li me kire du cejn. Bawir qet tarîxê da min bawir nedikir ku ez dê êm li ciyekî hosa hazir bim, belkî niho miletê li vê derê hazir 5 li sedê ne Êzidî ne. Yê dî hemû miletê me ê cuda cuda ne. Ji derê dûr wê tatîn. Fikr û baweriyê cida cida hûn hemûyê datîn û hûn hemû ser çavê me hatin. Hûn hemû ser serê me hatin. Eva mirovatiya, eva însanetiya, eva biratiya. Kesî dînê kesî ji kesî nestandiye, her yekî dînê wî bo wî pîrozî bin. Ya destûra Xwedê.